Careke dî jî di bernama gotinê pêşiya da ez li hember we ma. Ez dibêm bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî bimînin. Çiqqa tiştê xweş hebî di dinyayê da para we bî. Hûn destê xwe bavêjine çi Xwedê bi dev we ve bînî. Dilê we geş bî, devê we li ken bî, tûrkê we tim û tim tişî pere bin. Gelî heval û bira, ez ê ji we re bibêjim çend gotinê pêşiya ez hêvî dikim ku hûn guhdarî kin, hûn parve kin û hûn jê menfaet bibînin. Serî de ez ê vê bêjim. Bê siwar tê helat ê bi kûçik tê nehilat. Ev gotin ji çi re tê gotin? Kesê siwar mafê wî heye ku pesnê xwe bidê. Lê kesê ku bi kûçikan re tê çi mafê wî tune ku pesnê xwe bidê. Ev gotina ha jî li ser keçika dema dibine bûk û bi zêr û bi xeml divegirine mala bavê xwe tê gotin. Ya duemîn ev a. Di bêşemiyê de rewa kir, di şemiyê de rûreş bû. Şemî roja tabîra me vî welatî de roja sebtê ye û yekşem roja lehdê ye. Yanî ê di sebtê de derowa bikî di lehdê de rûyê wî reş dibî. Derowa wî derdikevî derve. A. Gotineke dî heye dibê di erefê de derowa bikî roja eydê rûyê wî reş dibî. Yanî derowa wî derdikevî derve. Şilf û tazî got, Kuro birewin dê ma bişelînin. Ev gotin jî li ser vê tê gotin, hinek kes hene ji hin tiştan wala ditirsin ku bi rastî tu bandora wa li ser wan nabe, kesê halo ji wa re ev gotin tê gotin. Ê tazî jina xwe re got, Zirav birêsa. Ê tazî jina xwe re got, Zirav birêsa. Zemanê berê bi teşiya herî dirist in. Ca ev ka gotin ser çi tê gotin? Kesê tazî kesê ku tiştê wî tune ya, dema ku tiştekî Mirov tune bê, mirov dikare kijê malê bigerê. Ev gotin bi hinek ji rewşê kesên ku tu tiştî wan tune ya tê gotin. Yê di dilan nayê milan. Yani tiştê însan dixwazî nayê mirov, nayê destê mirov her wextî. Belê. Ê tirson, ê tirsonek ji siya xwe ditirsê. Kesên tirsonek ji her tiştî ku dibînî ditirsê. Kesê wala ji siya xwe jî kê kesê wisa ji siya xwe jî ditirsin. Ê tirsonek tirsiya sîng di paşiya xwe de kuta. Kesên tirsonek dema tiştekî bitirsin an jî bûyerek bi serê wan de werê, ji tirsan dest û piyê wan li hew digerin, xisarê didin laşê xwe, didine bedena xwe. Dibe ê di tuneyî tune bi ê Tuneyî nedîtibî, nizanibî tuneyîn çi ya. Tabîreke dî jî heye dibe ê feqîrtî nedîtibî nizanî feqîrtî çi ya. Ê weka her tiştî ne tu tişt e. Yanî hinek hene zêde xeber dibin, ji her tiştî xeber didin, xwezane dihesibînin. Çi bêr devê wa tê gotin, ew ne tiştek in, ew tiştekî nizanin. Xwedê hefza me bikî ji wa însanê ku hemû tiştî zanin. Belê. Ê xebitî nexelitî, kesê ku bixebitê ji xebata xwe poşman nabê, kesê ku nexebitê muheqeq wê poşman bibê. Ê xwe bigirênî bera hevalê xwe negirênî. Mana vê gotinê çiya ev a, Dema mirov ket astengiyekê yan jî belayekê diwê mirov hewalê xwe ji xwe dûr bigirê. Nehêle ku ew jî bikevin rewşa wî na. Nehêle ku ew hevalê te jî bikevî bela te. Ê Xwedê bê ewd jî xweş a. Ê bi Xwedê bê bi ewd xweş a. Yanî tiştê ku mirov pê goman anîbê ku ji Xwedê tê li mirov xweş tê. Ema ku mirov zanibî ji teref tiştê yanî bîr û baweriya mirov bi Xwedê hebî û ji destê ebda werî serê mirov bi mirov nexweş tê zor û zehmet tê. Ê Xwedê bixapînî xwe dixapînî. Xwedê nayê xapandin lewra Xwedê Teala her tiştî dibînî, dibihîzî, tiştek ji ber Xwedê nayê veşardin. Ê Xwedî giş mestir a. Xwedê ji her tiştî mestir a. Kan û hunerê merov li dijî kar û hunerê kesê ku ji merov bihêztir gelek biçûk û bêqîmet dibin. Bê xwenas har nabin. Xwenas har nabin. Ê xwenas bikî har nabî. Hingiv jî tehl nabî. Ê xwenas bikî har nabî. Ji hedê xwe dernakevî, bitir nabî. Çawa hingiv jî tehl nabî. Belê. Êl hebê êl beg jî heye. Ku êl tune bî beg jî tune ye. Êl jî bi beg e, beg jî bi êlê ye. Belê. Tim pêşeng û rêberikî ciwakîn heye. Ê rabû beg kunda bû. Êl rabû beg kunda bû. Dema êl nebe beg ne tiştek e. Hêzê beg ji hêzê êlê tê. Duwê beg li gorî daxwazên êlê herê. Ne êl li gorî daxwazên beg. Dema êl ji holê rabe beg jî ji holê dirabê. Gotineke gelkî balkêş e guhdarên hêja. Belê. Ên bêzirav xursan jî li ber çavê wan gur dibî, dibî gur. Ê bêzirav tirsonek li dar û bara mezênî li ku derê mezênî li ber çavê wî weke gura ye. Belê. Yanî bêziravîtî tirsonekîtî hewqa tiştekî pîs e ji însan re. Belê, dibe êvara deriya bigira ema bi ro veke. Êvara deriyê girtî baş e, bi ro jî deriyê vekirî baş e. Bi şev her kes ji mala xwe an ku li der li derê digerin. Kesên ku bi kêran bi karên xerab radibin bi şev Bi şev li dera digerin. Dema ku mirov bi şev deriyê xwe darê, mirov hem mala xwe hem jî kesên mala xwe diparêzê. Bi rojê mirov deriyê xwe vekî ji ber ku çûyîn û hatin zêde ye. Êwara îqrar û îman, sibeha toz û dûman. Ev gotin ser çi tê gotin ez ê vê ji we re bêjim. Hin kes êwaran di ciwanta de, di civaka de zimanê xweş nesîhetkar in lê dema dibî sibê gotinê xwe yên êwarî jî ji bîr dikin. Gotineke dî jî heye dibê gotinê êvara. Dikevin qulê dîwara. Hinek jî vê dibêjin, dibê gotinê şeva dikevin bin merşan. Belê. Ê caran ji nefsa mirov re giran tên, jî heqa mirov re bi xêr tên. Hin tiştena kirina wan li nefsa mirov giran tê, mirov naxwaze wan bike, lê dema mirov dike gelek feydê wan jî kê li mirov çêdibin. Ê destê mirov dikin bawa mirov neka. Karê ku mirov bi xwe bike ji karê ku xelk ji mirov re bike çêtir e û baştir e. Ên hasin bi serî de ditewînin jiyana ha guhdarên hêja. Ên hasin bi serî de tewînin jiyana. Yanî mana vê gotinê wata wê ev a. Mirov çiqas xurt û jêhatî û merdûmêr bî jî kesên ji mirov çêtir û jêhatîtir jî hene. Gotineke dî jî xweş e, dibe ên li pêşa terempêla jî li paşiya wan jî bimeşin diwestin. Dema merov kesên biaqil û bêdeng re rêwtî û hevaltiyê bikî merov diwestî. Gere merov hevaltiyê bi însanê ehmeq û beredayî re neke. Tilpêşiya wa jî bi meşî tê biwestî, tilpaşiya wa jî bi meşî tê biwestî. Ê paşî ê pêşî tu tişt nehiştin ji ên paşî re. Ên ewilî bigihijin derekê, çi cihê xweş hebin wê ji xwe re digirin û tiştên beredayî jî ji kesên ku şûna wan de tên dimînî. Ê rûniştî mal li ber a, ê ku çûyî rê li ber a. Ê rûniştî mal li ber a, ê çûyî rê li ber a. Divê mirov bi tu kesî nekewê û her kesî rehet berdê da ku li gorî daxwazê xwe bilivin. Ku mirov bi riya xwe biryar bidin baştir e. Belê. Aşê her kula wekî kula wa ya. Êşa her kula wekî kula wa ya. Pirsgirêka her biryarê bi pirsgirêka wî re girêdayî ya. Ê ê êşa tiliya der êşa tiliyê derdê hewiyê. Êşa tiliyê weke derdê hewiyê. Gotineke dî xweş heye ez ê ji we re bibêjim. Belê. Dibe êşa werê jina min bila werî min. Mirina werî min bila werî ser jina min. Ku êş bî ya jinikê ber werî min lê mirin bî ber herî mirina min bî ber herî jinikê. Mana vê gotinê çi ye ev a, Ku jin nexweş bê pergala malê têk diçê. A. Heke malxwe bimrê kesê ku nan bînî malê tune ya. Malxwe bimrî mal xerab dibî. Êzingê hişk, gotineke dawî ez ê ji we re bêjim guhdarên hêja. Êzingê hişk, donê zelal, savara li mezin bihêle ji adarê re. Dubare dikim. Êzingê hişk, dohnê zelal yanî rûnê zelal, Sawara li mezin bihêle ji adarê re. Divê merov tedbîra xwe ya adarê tim bike ji ber ku dema adar bi serma derbas dibe sermawaya wê gelekî dijwar e. Belê. Carkî dîtiranê jî bernama bîr û baweriyê de. Ez derketim hember we, dîsa bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî û bi aşîtî û selametî bimênin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Heta heftakê dî weke îro li benda me bin. Bi xêra xwe bernama me jî kê parve bikin û hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Ez ê bi aramî û bi aşîtî, bi selametî, bi xweşîtî bimênin. Dilê we xweş bî, dilê we xweş bî, devê we li ken bî, tûrkê we tim û tim tişî pere bî. Xwedê we muhtacî kesî nekî. Me jî. Amîn. Hedê bi xatirê.